Baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM em berdewam in li gel we di xeleka gulava sibehê de hevpeyvîna me wekî me da diyarkirin derbarê bijîşkiya giyayan yan tibbil eşab em ê biaxivin. Ji bo gengeşeya vê mijarê dê birêz Hikmet Mihemed pisporê dermankirina êş û nexweşiyan diriya giyayan re Wê diriya telefonê re diriya WhatsAppê re li gel me be. Em bibêjin wî heger dengê me bibihîze roj baş bi xêr hatiye. Birêz Hikmet dubare rêz û silav yanî baş. Belê belê silav û rêz li hema serçavê min ser serê me li miletê me. Li heme her çar parçeyê Kurdistanê ser çavê me. Gelek spas. Em hinekî li ser karê we biaxivin. Ev çend sal in ku hûn di vî karî de kar dikin. Hûn dikarin li ser Tib el Eşab yan bijîşkiya giyayan heger ez bibêjim, hûn dikarin çi ji me re bibêjin? Belê. Em ser giya em ê biştexilin. Wexta em dibêjin giya 15 salê min min kar kir. Di ser tecriba me di di xibrê de gelek feyda wê naheye ji milet re. Lê ku terîqa ku zanî bin istemala wê bikin, texzîna wê na, ser ziwakirina wê na, ser istemala wê na, ku terîqa rastî be wê milet gelek feyde jê bibîne. Em Em vê bipirsin, êş û nexweşiyên ku hûn dikarin diriya giyayan re derman bikin çi ne? Giya dikarin bêjin gelek tişt hene, em bêjin ser meselê nexweşiyê ji distana ke girî be, ke rşew be, ke iltîhab be, ser ji bo laş ser nexweşiyê wek em bêjin Êşa mafasla di kevirê di gurçika de, ser bedena însan ser heteyê mebayî de ji bo zaroka bînin, weşandina por. Teban em îstixnayê ji doktorê xwe nakin yanî em ne bêjin ev derman û îlaca kamil bibe leno bi xwe giya jî dermanek kîmyayî tê de ye belkî taarudê bi derman bike fe ti car giya îstîmal nekin ille muwafeqa doktorê xwe teban. Te tiştek anî ser ziman ku em nikarin îstixnayê li ser bikin. Ez dixwazim vê bipirsim gelo şûna bijîşkiyê girtiye tibil bedîl yan tibil eşab em dikarin bibêjin li herêmê yan çawa ye? Biborin min xweşik pirsa te fêm nekir. Ez bipirsim gelo tibil bedîl yan tibil eşab wekî ew niha tê de kar dikin şûna bijîşkiyê girtiye, şûna tib girtiye yan na? Em nikarin bêjin şûna tib bi kamil digire lê em digerin ku ka yê ku xwediyê ku tibil bedîl bide milet bi bi wijdanî, bi damîrî, bi zanebûn. Tibil bedîl li Alemanya, li Brîtanya xwandin heye ew jî dibine profesor, dibine xwandina wêna du sal dixwînin heta çar sal, heta ku şehade didinê ku bihêlin ku giya bifiroşin. Te wexta ku milet xweşik yê ku zanebe ji damîrî bişxwile û bi zanebûn bişxwile û zanist çi derman dikeve nav çi dibe çi, wê çaxê em dikarin bêjin dibe mistewa derman. Lê em bike em înternetê bixwînin, em cerîda bixwînin, em bên va ev dikeve nav vêna û yekûn çend sal ser giya qedadî be, ti fêde wisa nabîne na. Temenê wî giyayî yan mef'ûlê wê hetanî çiqasî ye? Belê. Berî ku ez bêjim emrê wêna çiqasê ye, lê terîqe terîqa ziwakirina wê çawa ye? Yanî giya ne hemî her kes giya weke heve di emrê xwe de. Meselen giya wexta ku em dixwazin ziwakin weke em bêjin baqê bexdûnis, baqê cercîre em bêjin ew giya em bêjin em dikarin têxin kaxizekî û em wê kaxizê qul bikin û em ji şaxê wêna daliqînin du heftî heta sê heftiya lê di odekî de be ku hewa tê de here were ew ber sîka rokê çênabe ber rokê be pelê wê û şaxê wê çênabe ziwakirina wêna ber rokê be ya ber sîka rokê ya ber di xurfê de têxin kaxizekî. Hûrkirî be ji bo ku hewa bistîne û ew xurfe daymen hewa tê de here û were. Lê ku rehê darê be, rehê darê ew divê hesran ber rokê ziwa be. Emrê giya wexta ku ziwa bû, emrê giya salek e. Zêdî salek gelek mef'ûlê xwe kêm dibe. Jêkirina giya kengî ye? Jêkirina giya serê sibehê berî ku kulîlkê xwe bidin. Wê çaxê tê jêkirin. Lê ku wexta tu bixwazî kulîlk tu ziwakî ew îja heta ku gul vebe. Çima em dibêjin berî ku kulîl vebe? Leno serê sibehê zûyo teyara di nava xwe de ye. Wexta ku nû rok lê dixe zûyok teyara dibexire. Gelek mef'ûlê wê kêm dibe. Belê. Em bipirsin derbasî hinekî pirsin tenduristî bibin bi rastî em dixwazin bipirsin van pirsan taybet di vê demê de ji xwe bo por te anî ziman jî beriya keliyekê. Di vê mehê de gelekî por diweşe taybet porê jinan ji xwe dişke diqesife ger em bibêjin girîngtirîn zeytên munasib guncaw ji bona por û çawa jin dikare bi kar bîne. Belê, belê. Ev mişkîlat bi rastî gelek jinê me gelek pars wek bêjê pirsa vê siwalê dikin. Belê. Û gelek esbabê wê hene fikra wana ku hema xilas bi çend zeyta wê rehet be. Daymen ji bo çi por diweşe? Em vê pirsê bikin hevdu. Por gelek diweşe, gelek hene jinê me derman istemal dikin sebgatê por. Delman tê de ye kîmyaî ye, gelek tehde li ferwa serî dike, tehde gelek li bizirê por dike. Heye wîraset, heye vîtamînatê laş kêm e, heye mişkîle di xiddê dereqiyê de, heye jine ku bi hemil be ew ridaa be, heye tekeyus mebayîd û hebê mane hemil û dermanê dexd dem û emradê dil û yê mefasla û dermanê îktîabê ev heme tehde dike ji bizrê por re dihêle ku por bê weşandin. Lê em bêjin ka por ziwakirina wê çi ye? Ziwakirina por heye û weşandina por heye. Bele. Gelek hene êca ziwakirina por çi ye? Ziwakirina por carna nexweşî di ferwa serî de heye. Ferwa serî nahêle ku ew zeyt xweşik bide bizir û bizir bide por. Yanî por bi xwe ji bizirê xwe derman distîne. Mişkilê xidê dereqiyê dihêle ku mişkila ku xidê dereqiyê hebe dihêle ku mezhara por û ziwa por ziwa be. Xwarina kêm Belkî ana miletê me teban em di di weke vê jî di bihabûnekî de ne, di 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 tengayekî de ne. Xwarina gelekî xweşik naxwin, neqis vîtamînat û miadin, xaseten hesin û vîtamîn C û volîk. Belê. Ev dihêle ku por ziwa be. Û xêrî wana gelek hene em bêjin xelel hormonî be, gelek jinê me bi porê xwe bi ava germ gelekî dişon. Şampoyê tîcarî îstemal dikin, dîsa sebgata îstemal dikin, gelek tişwar û fêr jî îstemal dikin ke ev por gelek ziwa dibe. Û gelek jî derdikevin ber rokê ew kerem ke. Min ê bigota şîretên we çi ne, her wiha zeytên ku jin karibin bi kar bînin boyî ku ev pirsgirêk çareser bibin. Belê. Ana şîreta ewil em bêjin wexta ku jinê me ku porê xwe şûştin bela gelekî bi ava germ gelekî neşon. Bi ava germa zêde bela por neşon. Û şehkirin di hemamê de bela nekin. Şehkirina ya serê wêna hûr be. A. Û carê beşkîl wexta ku porê xwe bikin beşkîl bela beşkîl jî ew hereketa qewî em nakin yanî dexit tenê. Zeytê ku fêde dike ji por re çi ye? Zeytê xirwa, zeyta zeytûna, cozilhind, bizûr el eneb, erîgano, simsim, loz el hilû, loz el mur, tebbar, hebt el berekê, iklîl el cebel, jojoba, na'na', benefsec. Taban gelek hîna hene. Lê wexta ku min navê va hemika got ne mana tu ez ê va hemika têxim nav hev. Na, em dikarin sê çara têxin nav hev, em dikarin îstemal bikin. Ji xwe cûreyê por jî divê me rojê ha jê hebe porê dihnî bî yê caf bi. Terîqa terîqa zeytê heye mamosta. Terîqa zeytê heye ku çawa îstemal kin. Wexta ku zeyt daymen bela zeyt ser germayî hebî yanî bî heysin û cihekî germ de bi. Piştî ku ji hemama xwe derket. Bele. Dikare wê zeytê li por tenê bike wexta ku por ziwa bi. Bes li por. Meselen bêjin zeyta gozilhindê û zeyta xirwayê û zeyta kunciya wê nefter dem bêjin zeyta kilîlicere. Me xist nav hev de. Bele. Zeyt divê qenc bin, ne tîcarî bin. Yanî gelek tîcarî hene şixulê meselen tên deynin zeyt keze yê ku ne qenc e. Yanî fealiya wê tê de belkî 20 sedî tê tune be, tehda wê heye yani ew netîce nabînin. Vê zeytê piştî ku ji hemamê derket û hîna por ne di yanî por hîna şilayî tê de hebe, wê zeytê destê xwe dikin û li por dikin bi terîqa ufuqiyê yanî ne sawî yanî çep û rast em ê wilo lê bikin li por bikin. Piştî min xilas kir ez ê ez ê porê xwe girêdim û ez ê têxim kîskî din. Ev kîsê kofêrat hene. Ez dixwazim ku ino ew por germayî bibîne tev û zeytê. Wê ev zeyt negihê ferwê ya. Negihê ferwê bes wê bigihê por. Sibehê heta êvarê. Lê berî ku porê xwe bişo bi saetkê heta du saeta divê ji nivê zeytê li ferwa serî ke. Leno ferwa serî zeyt çênabe zêdî du saeta ser bimîne. Bele. Piştî wê na wê şampoya qenc bîne ne şixulê tîcarî wê porê xwe hêdî hêdî wê bişo her heftî du car e. Bele. Em pirsa terikîna dest bikin her wiha terikîna rû di vî alî de merhemên taybet li cem we hene yan ew jî zeytin hene ku divê bên bikaranîn hûn behsa vê yekê ji ber bikin. Yanî leş însan û rûyê însan wexta ku ziwad bin ewlo. Erê terikîn teşequq el beşera cefaf el beşera em vê bibêjin. Belê belê. Dîsa em bêjin çi sebeba wê ye. Gelek jinê me hene ava ku vedixwin hindik e. Divê gelek însan zêdî du lître û nîva rojê vexwe. Ku venexwe laş mihtacî avê ye. Xwarina ne zêde. Ritûbeta ku diaride yanî beroka zêde bimîne. Dîsa jî gelkî ku ava germ laşê xwe bişo. Wexta ku ava germ gelkî laşê xwe bişo, piştî ku ji hemama xwe derdikeve, piştî bi saetkê tu bîne ew ava germ heme bexirî xwe bi telî laş ziwa dibe. Daymen îlaca wêna, istimala wêna bi ava fatir be û ku wexta ku laşê xwe ziwa kin jî meselen beşkîlê nazikî tê de heye, em dibêjin bi erebî minşefê naemê û gelekî dûrî şampoyê û sabûnê tîcarî bikevin. Istimala wêna dixwazin zeyta biîva qenc e û zeyta xilêsirîn lê têxin nav vazlînê de. Vazlîna me ku me hanî em ê em ê em ê qendî wêna bê xilêsirîn têxin nav hev. Xwe şişek em ê nav hevdu xin û bi çikekî hîna laş şilayî tê de bi, ew dest, ew beşere ku şilayî tê de bi, bi çikî lêke lê ev êvara ye. Çêna bi berokê bi lêxe ji bo xatirê reşbûn nede. Êvara wê lêke û sibaha qenc bişo tu bîni beşera wêna dimîne murettab heta roja di. Belê. Lê lê melhûzak hebû gelek miletê me gazin dikin ji reşbûna dora çav. Belê. Reşbûna dora çav teban gelek hedîd kêm dibe, vîtamînat laş kêm dibe welakin îlac çiqase krêmata dibin fêde nabînin. Şîretê min ji miletê min re tiştekî gelkî besît e û gelkî qenc e û fêda wê na 80 sedî dike. Giyayê sêvê em dijinê giyakê sêvê bi erebî em dijinê babûnic. Belê. Babûnic goya nû bi em ê avê bikelînin bigê ew ava kelandina zêde ku bigê derecet xeleyan yanî gelkî gelkî fûriya em ê Agirê xwe bin de bitefînin, em ê babûnc têra wêna têxin wê cezwê de. Û em ê ser binixumînin. Esran em ê ser binixumînin. Bela qenc bixemire heta saetkê di saete bela bixemire ji neve. Em ê bisefînin têxin qidehkî û ji xwe re têx berada xwe. Her ku jin bi pî bi di malê de, berada xwe veke pembora jê têxe nav wê avê û li dora çavê xwe ke. Yanî rojê du car, sê car, pênc car, şeş car ne mişkilê ye, bes avê wê dora çavê xwe û her. Hêlalê heftiyek heta du heftiya 80% dora çav ew reşbûn hemû dire. Belê. Ez vê jî ji we bipirsim di zivistanê de pir nexweşî pir in bi rastî em vê ji we bipirsin wekî pisporên dermankirina êş û nexweşiyan di warê giyayan de çawa mero karibe parastina xwe bike şerbetên germ çi ne wê ku mero karibe vexwe taybet şew pir e jî di zivistanê de. Giyayên herî baş yan girîngtirîn giya ku bêne vexwarin çi ne? Belê, belê. Day wexta ku dibe payîz, payîz daymen bi çikekî germbûn û cemed êvara ye. Li vir laş tehmûl nake. Lê payîzî gelkî ritûbet zêde dibe. Wexta ku ritûbet zêde dibe, vayrûsatê yê ku tehde laş dike pir dibe. Ve gelek şewb çêdibe, grîp çêdibe, îltîhab ciyûb çêdibe, îltîhab qesebat tenefusiyê çêdibe. Li vir wexta ku hareta laş dadikeve, mişkilê vê nexweşiyên pê zanin inu çi ye? Yanî ev vayrûs hate laş, em çilo zanin ku ew e. Dibînin laşê însan hareta wî bilind bû, ricifî, ku xwe keye, bi zorê nima nefesê distîne, êş serî de heye, bêvila wî diherike, îltîhab çêdibe. Ana em ê wîqayê, berî ku ez behsa giya bikim, wîqaya wê çi ye? Ne hemû giya wê îlaca te bike, na. Divê tu paqijî bi. Destê xwe tu nedi tiştê nebaşî. Xaseten xwa me gelkî pere, milet fikra me û pere ne tiştek e. Ew pere ku dixin destê xwe de, ketiye nav destê sed hezara de. Fe ev neqlat edwî çê dike ji insan re ku xwe go bike xwe belaw kimamî devî be. Lê vîtamînatê di laş ji vê grîbê re û ji vê payîzî re çi qenc e? Vîtamîn C, vîtamîn C, vîtamîn E, vîta û zenk. Vîtamîn C di çi de ye? Di kerez de ye. Di kîwî de ye. Di leymûn û pirteqala de ye. Li hana de ye. Di bexdûnisê de ye jî û di îsotê de. Govana bixwin ji laş re gelek qenc e. Yanî ana gelek miletê me ez wan nas dikim ew bexdûnis deynin ber xwe, îsot deynin ber xwe, qetik leymûn deynin ber xwe, lihane deynin ber xwe xaseten lihane. Yanî bi xwarinê jî xweş e û vîtamîn C tê de. Eme vîtamîn E di gêzera de ye û di patata de di patat de heye û sebanix jî. Eme zink, zink ji bo çi ye? Zink nû wîqayê min el edwê. Di nîskê de heye û di şînkayî de bi şekil am heye xudrewat yanî û ji fasoliya spî. Belê. Belê. Li vir Kerem bik belê. Li vir ke kerem bik. Li vir wexta ku em bêjin îca eno giya çi ye? Giya nana gelkî qenc e. Sîr gelkî qenc e. Cinsinx em dibêjinê. Gulê cûrî. Giya keyê navê dibêjinê çiklis. Lîsan asfûr, melîsê, beylesan û zeyzefûn. Ev heme ev dikevin nav hev de lê alem miletê me gelekî dixin nav hev meselen û dirin giya dikelînin. Te 50 sedî te mef'ûlê wê kurt. Terîqa wê çawa ye? Terîqa wê na got wî giyayê xweşik têxin nav hev. Ew giya hîna nû ye em bêjin sala wê neqediyaye. Te ava xwe germ kir. Piştî ku te av germ kir tê bitefîne. Çênabe tu giya bikelînî. Giya ti car nayê kelandin. Bes te giya keland zîyo teyara jê dire. Em ê giyayê xwe berdin nav wê ava germ û em ê binoximînin. Piştî wê na bi ribik saetkî em ê qideha xwe avê dagirin, wê ziwaratê dagirin, em ê ji xwe re hêdî dî vexwin lê qideha xwe nedeyn. Wê te vexwar bêle ku bêhna wê na deyn ber bêvila xwe bila ew bêhna wê na yanî bîmana bi erebî em bijin istinşaq, bêhn. A ji bo têkeve sênga te de. Û tê gelkî înşallah netîce bibîne û exlebê wêna 70 heta 80 sedî di va nexweşiyanê de hemû bi giya rehet dibin. Belê. Belê. Spas bo va agahiyan ji ber dema me jî nema em lêborînê jî dixwazin. Hikmet Mihemed pisporê dermankirina êş û nexweşiyan di riya giyayan de ku tu li gel me bû ev agahî bi me re par vekirin bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Piştî vê navberê guhdarên me li bendî kurte nûçeyên bi zimanê erebî bin.